Yanî ji dema pêşê de, ji 2014 de şerê DAIŞ'ê de, ji wê demê de me zanibû DAIŞ û rejîmê Tirkî herdî yek in. Û tiştê ku derketî jî waya jî rast bû. Heta niha jî hîn em di wê bawerê de ne ku DAIŞ hîn heta niha heye şer dike, ew dike, kanibe şaneyên xwe veşartî çêbike yan li dêrê yan li filan derê û hetanî ew êrîşa hana ku li ser girtîgehê Hesekê çêbûye rê ne wana gişkî planê Tirkan in. Yanî em ti cudabûnê di navbenê faşîzmê Tirkî û DAIŞ'ê de nabînin. Em dixwazin vaye bi alemê fehmkirin bidin, dinê gişkî fehm bike û rastî jî vaye ye yanî. Tiştê ku li ser erdê jî vê dibêjine. Lê hema hinek hene ji çavê xwe girtine vê heqîqetê naxwazin bibînin ew bikin. Tim DAIŞ'ê û Tirkî faşîzmê Tirkî dike ji hev di cuda bikin. Ji aliyê rejîmê Sûriyê de, rejîmê Sûriyê de ji zaten ji 2012 de wê çawa ku rabû xwe kom kir kire Şamê ji berjewendiyê xwe bîtir tiştekî nafikire. Û mixabin yanî di bin bandorê hêzên derve de yanî rejîm bi xwe nikane li ser nigê xwe bisekine. Yanî ji alîkî de Îran e ji alîkî de dextê Tirkiye va demê dawî zaten Rûs dextê dikine ku rabe hevkariyek di navberê rejîmê Sûrî û rejîmê Tirkiyê de çêbibe, lihevhatinek çêbibe. Yanî ez dikarim bêjim rejîmê Sûrî bi serî xwe hereket nake. Ku xwe ji wana xelas ke pirsgirêkên me tune em karin çareser bikin.